Dayê Hediye tu bi xêr hatiyê, kerem kir ji me re îja a sala seferberlixê bê, a seferê. Xwedê pêxember ji te razî be, Xwedê xêrê bi te de layê min. Erê îca diya min carna min digot yadê hela qeqala xwe yî berê bike. Sebra min li xeberdanê dihat. Digot lao, digot îja, digot em du keçik ji bavê me bûn. Digot navê xwe em Bozê bû, navê min jî kiribû Zacîre. Navê bavê wan çi bû? Navê bavê wê Dawid bû. Got îja rabû bavê min li Ji kîja malê bûn Dawid? Kalkê Dawid ji kîja malê bûn? Digot kîja mal? Malbata wan. Micêtî li malê Micêt. Mala Mecêt. Mala Micêt. Dibê îcarê go lao, go îca bavê me, go ciya, go sê heb navmaliyê me hebûn. Xizmetkarê wan, navmaliyê wan. Em xizmetkar, go yanî go çawa. Ber destê wan. Îsanê bêkes dihat wira qey demek cî najê tene mene tune bû ya qitlixî bû. Go îcarê sê heb navmaliyê me bûn, go sê heb jî cotê me dikirin. Go îcarê ciya min, ciya min pir bi xatir bû. Ciya min jî go pîrekî pir bedew bû. Yek tenike dirêj bû, çavê wê şîn gewr û boz bû, kofiya wê xwar bû. Û îcarê go ciya min radiket, go tav dihat ser, go ser diya min sî çêdikir, go digot bira Nûran. Nûran ji xew ranebe. Ê îşê wan ew ê wan hebû. Cerê ji berê wan ê wan hebûn, got dereng heya ku rabe. Neyse got ma bavê min li eskeriyê welayeta Diyarbekir û got bavê min dûrî derabe, got kaxeta wî reş hat. Got ê min nayê bîra me em zaro bûn. Kaxeta wî reş tê û dimîne. Dimîne her du zarok duştî. Di ber eskeriyê wefat kiriye. He ber eskeriyê li eskeriyê wefat kir. Li wir dimîne îca qey pîra min wê çaxa yî teyî de îş mîşê pê ew vir di wê de ew tune bû. Bûyî hawî ê ku sermiyanê malê çû got diya min ma û got yanî pîra min lo û îcarê berê jî ne wek niha serbest bû kes kir qîma xwe bû. Xwediya wan dibir, ji ser zarokê wan dibir, ciwan bûn digot mê bibin bidin mêr. Û pîra min dibin, pîra min dibin û diya min û xwa xwe dimînin li ba metka xwe xwa bavê xwe. Navê metka wan çi bû? Navê metka wan Fatma bû. Ew jî lawkê wê bû, ew jî jinbî bû. Got ew jî pir zengîn bû. Wê dira pir zengîn bû. Haciya Kîka pir dewletî bû. Qatoxê wan pir bû, tenê wan pir bû, da heywan û pezê wan û dewarê wan pir bû, hatina wan hebû. Ê gelika hebû. Got îja mane li ba metka xwe. Mane li ba metka xwe û ciya min dere, ciya min di gund e, xwediyê yê dibin, dibin me'er dikin, tew ser hewiyê. Dibîne îja ciya min got ma Xwedê Teala qey temam kiribû xwa min jî rehmet dike. Xwa diya min jî rehmet dike a jê biçûktir. Diya min dimîne. Diya min dimîne li ba metikê û metik jî çawa him jê hez dike û him te'dê jî lê dike. Got ji min dibê çûna warê welayetê yanî ku bavê te li welayetê ku rehmet kir welata Diyarbekir. Got ji min digot çûna warê welayetê maye zacîra min û got carna jî ku hema ne bi hesabê wê ba got tade jî li me dikir. Werê got ez û lawkê wê jî zarone bi texma hev re ne. Got bûy hawî ew jî hatina wan heye, îşçiyê wan hene, meqsed cotê wan bi sê gaya cot dikir. Şeş gaya cot dikir. Sê cot ga. Sê cot ga cot dikir. Û got ê dijî û got îca dew kî pir qatox kî pir e kî dew dixwe kî çi dike. Got were. Diya min got were got ma Go sefer rabû. Sefer rabû şer çêbû lo. Go sefer rabû go îja ê me go tenê me pir bû go xanîk di nav xaniya de me go xaniyê biçûk. Go deriyî biçûk bû xanî jî ne pir mezin bû. Go ew ya me re nizanbû xaniyê. Me îjarê yanî ku ne ji derî ba me nizanbû xaniyê. Go anî tene. Got me tene zor e, got tene berdanê ew xanî tije genim kir. Û got deriyê wî sindoq, berê sindoqê Erziromê sindoq hebû. Sindoq danî ber derî, nivîn ser hilanîn, kes nizane derî dûr de ye xaniyê. Wê îcarê ew be gelek ciya qitlixî çêbû ya herb jî çêbû. Got ji gundê me jî hema gelek îsan birin yanî şer herbê û ji esker re îcar genim dige hikûmat genim top dike. Genim digere got apkî me heye ew jî axirî wî pir mezin e ser çend stûna ye digot stûn. Got pir mezin e ew jî tîne cîkî mezin dikole alîkî axirî vala û tije genim dike û lê dike û ser diseyîne ciyê xwe ser dertîne yanî li nav heywanê xwe radikeve. Got hikûmat geriya li nav milet. Esker bir çi ye? Got çimkî li gelek ciya xela çêbû, qitilixî jî çêbû û got mihacir jî hatin, got gelek rijiyan hatin bi leka hatin lo ciyê ku lê tene nehat tune bûya û got hatine. Got got mihacir yanî ji welatê xwe hatine. Got îcar rabû ê me got hikûmat geriya. Li her derê geriya, li nav milet gişî geriya germê wan ji wan nehişt. Û got ê apê me jî got çû li axirlî wî jî geriya wê dika dî nivîn serin jî got şîş lê xist. Şîş lê xist çû li genim sekinî belî ye zaten. Got vekirin. Vekirin got heqa sa ji apê me re nehişt. Ew jî bir. Û got ê me nedîtin. Got ê me nedîtin û got rabû çû. Got çû got îca tîne metkan min got pîrekek pir bi kêr hatî bû. Pîrekek mêranî bû tu zilama jî aqil wek wê nedigiyan tişta. Got rîş çê dikir cihêliyê dirîst dirist çê dikir got heqa ser reng nedikir dianî reng dikir ji bo ku dikirin palas û tişt û lo got dianî got heqa ser reng nedikirî Got giyayê çolê giş zanibû kîja ê rengê çi ye. Te anî digot viya rengê zerê duye, viya ê leymûnî ye, viya ê niza çi ye, niza ê her tişt digot zanibû. Sor e, kesk e. Got sor e, kesk e, giş got fehm dikir. Wer pîrekik baqil bû. Got diha anî dikir, çê dikir, dikir boyax û got ew rîsa tê da dikir, tê rîsê jiriyê çê dikir. Go îcarê gawa çêdibû, go îca bikira tişt, go tewiya perçe bikira jî go boyax jî yê neçû. Hingî wer baş bû hingî boyaxî wî. Go sabûn ha xwasa nedikirî, sabûn ji malê çêdikir. Pîrekî pir kêrhatî bû. Neyse go ma go îca mihacir hatin. Go îca mihacir hatin, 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 go îca rebena ka wê ça bikin. Îca ji xwe re digerin pars dikin. Di nav milet digerin pars ne eyb e ji Elî Mihemed rast bûye de birçî ne. Got digeriyan, digeriyan îca got metka me hewşa me mezin bû lêkirî bû û deriyê mezin li ber bû û tendûrlixa me jî di hewşê de bû dora tendûrlixê jî lêkirî bû ê deştiya werê lê. Li pişt wê lê dikin, dora wê lê dikin, pêşiya wê tenê vekirî dimîne, taxê di zor de dihêrin ji bo dûmiyê tendûrê. Û got îca dianî got ciyan bi şev got çûy germê xwe ça dibire aşê ez nizanim got zaro bû. Got dihêre arvan gelik dianî got bi şev 4-5 tenûr nan hevîr dikir. Û got ew hevîra dihat got temam tenûrê dixist. Temam tenûrê dixist got dibû sibe got got qîza min, zacîra min. Got, Go hema tedî malûm ne ke tedî milet pir e ya. Go hema a perçê wanî. Perçê wanî çê dikir carê? Nan. Carê e. Got têra me tenê dihişt ê ku giş lê xistibû çend tenûr nan. Got, Go derê ber derî mihacir hatin li tên gune de digerin. Hema her kê perçakê. Ji wan mehrûm neke, bira kes mehrûm nebe. Got îca min dixist dawa xwe, got derdiketim min dida wan. Got îca yek hebû got go got anha qîza min got Diyarbekir got Hecî Welî ye got zengînê Diyarbekir e. Got wê çaxa ew jî tune bû, kumikik li serî bû got ew jî ji xwe re digeriya. Got îca dihat got go Zacîre tê tê ji min re du bariya bidî min. Got min got ji min re alim çalim bêje ez zarok im, ez çi zanim xela çawa ye. Got go ez dê alim çalim ji te re bêjim tê du diya bidî min mala min yo. Go e. Got go alme çalim çalme lalim tir rû çapeli çapile çûtir bûyî go xwe ser piştê dikir lo. Ê go ez çi zanim birçîbûnê nizanim zarok im. Û go îcarê werê qîza min go wî hawî. Go metka min pîrek werê jî comerd go heqa jî bela dikir. Heqa bela dikir û go nedigo ji kesî re jî nedigo. Go wer dikir go her ro karê me werê bû. Her ro a. Neyse go ma go ma go îja xela kêz vêz bû û te dî go xela qediya û go mihacir mihacir qey rebena herkê bi cîkî re diçû ka çawa bû. Go îja ma go ez jî kê go ez û lawê bi texma hev re ne. Go em hebikî yanî em çawa ne? Yanî tu ji xwe ewladê min î. Go ber û pêsîr mêsîrê me tune in, hîn em zaro ne. Go hema berê go me dilîst ha nav zaroka me dilîst. Go nav zaroka me dilîst go rokê metkan ban bikir. Go za cîrê. Go min go ha. Go hela wer vira. Go ez hatim. Go wele qîza birê min xusike bedew e û wê bigihê xelkê çav berdê. Bira zanibin bûka min e. Go anî kitan bi min da kir. Kitana bîra yanî bi min da kir em zû lawik tev dem nizanin ha jina mêrantî nizanin divê yanî va bûka min e vê ya. Go tevî kitana xwe ez derin nav zaroka dilîzin. Tevî kitana xwe. Û go ma go heyakî go te dî ez jî daha kamil bûm yanî bîna pîreka ji min hat û go min anî lawê xwe me'er kir. Go xwediya go go rabû go Fatma go ha go Fatma bes mîadê te qediya lawê te giya şiwa te zewican normal e bes e rêzberê we hene navmaliyê we hene û wa te bûkijî anî îcarê em ê te rakin wê bibin ha xwediya bir. Bibin me'er bikin. Wê bibin me'er bikin. Xwediya me'er kir me'erê çima me'er kin? Hingî ku zengîn e, zêrê wê heye, guhayê mî zêrê wê tune. Gom dî rokê go yek hat go go za cîrên go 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 ka Fatma? Gom go wela apo nizanim çûye kê dirê. Go la warqîlek li ba we tune, warqî çawa yanî ê ku pê cot mot dikilî. Gom go wele xaniyê malê qey apo qey de li wir e nizam wele heye tune. Go çû xaniyê malê. Û go derket go wele min nedî law. Û go çû û go min dî metkam hat go metkam jê diqahirî. Go navê wî Dawid bû ew jî go go keçê min hik hat û çi zacîre? Go min go wele metkê nizanim. Go tê warqîlek tune û çûye û derketiye go hela wer wer hela wer destê xwe xistiye vî kûpa. Go min bir ha bir xaniyê malê îca berê te dî genim dihêran li aşê îca kapek pêr kerd. Sond xwar got qîza min, got kûpkê awha ye ek çiqa ye nizanim kûp ha kûpê te kûp dîtine te nedîtine. Kûp ew jî ji heriyê çê dikin dawiyê sor dikin dibe kûp lê. Got were were hela were destê xwe xist vî kûpa. Ez nêrim ka pek tê de ye. Got wele min got metkê wele hema çûye geriye got law min nedî û derketiye. Got got çû. Ê got min di got min ji xwe re got lo ez bîr birim ya. Got min got çima metkam wer got. Ka vî kûpa ka pek tê de ye ka çi tê de ye. Got metkam derkenza çû ku sond xwar got ez çûm qîza min. Got min destê xwe xistê sênî ka pek tê de ye. Binî wî gi zêr in. Kûpê zêra ha. Sond xwar got qîza min kûpik zêr e. Got go loma metkam wer go. Îca got xwediya ji bo çi wê rakir zanibû zêrê wê hene perê wê hene birin ser hewiyê ha û got birin zêrê wê jî ha. Got zêrê xwe jî got zêrê xwe jî bir. Got çû mêr kir. Got çû mêr kir got îca em man. Got em hîna cahil in lo ne be min got ya min got hîna ne tu lawê min ê ji xwe kamil nebûne min got. Û got rabû got apê ziramê min ba kirî got Bedran got ha got hela wer vira got çû. Got îca berê qîz bibûna 15 digot nêr lê şikestina. Ku pîr bû ha veqer te. Sêzdeh çardeh salî dizewicandin. E e e 12 sêzdeh pir pir çardeh ya ne dibû 15. Got binê Bedran. Got seyrana min Hecî Seydo. Teyî te dî. Belkî nayê nav te ji ku dî. Got binê seyrana me got kîka, xereca, berîvanya ji her û serwelat berwelat seyrana me dixwazin. Tu jî zanî. Û qey qeder nebîye em naecbînin em nadin. Eger tê seyrana min meerkî ez ê me'ra wê beraş li te bibirim kara wê ji kîsê xwe bikim. Ku tu me'r nekî niza ez ê rahêjim te malê çi û çi ji te bistînim lo. Ku wer got jê re. Got wî jî got apo wele tu zanî. Got apo tu zanî. Got anî me'ra qîza xwe lê birî. Got me'ra qîza xwe lê birî got anî got min nizanibû hewîtî çi ye son xwar. Got ew îca pê got mezin bû lê bi emrê 20 derbas kiribû îca yanî wer aqil kemal bû jî. Û got ew li mal bû ew kevaniya me bû. Û got kêfik li ku ba dawetik li ku ba got ez û Bedran lê ne. Û got ê wê ne xema wê ye tew. Ew jî kevawa me ye. Got ez dibêm qey tew yanî xwa min î mezin e lê diya min e lê sond xwar. Got ez ne diqahirêm wer kêfa min tê wer kêfa min tê. Got yana got apî got binê wê malê te wê rêncber û û navê wan çi tê min got Ê berdestê wan. Berdesta Cotkarê wan. Hûn cahil in hûn nezan in wê ji hev bela bibe. Îja seyrana min mala te zerf bike. Û got rabû wele anî were got ne xema min bû û îja ma û got îja ez jî diha bûm diha îja zarokê min çêbû û got Hecî Seylo jî te dî û got rabû Bedran jî got bû xortkî were min re fedî dike lê binere û ciya min jî werê bû yê wê nayê nayê bîra ê ku dî zanibû em lê neçûn kes lê neçû çavê wê şîn te digot binexşin. Welleh son xwar got çûm ber eynî hinarê rûyê min got min digot wextî vê kevin min fedî dikir li xwe binêrim. Son xwar. A got qîza min ez we rêbûm jî û got Bedran jî wele we rêbû zilamê min. Wele got ma û got rabû şaxî nebat ji mala bû bê xwa xwa Şêx Evdilkerîm got çav berday. Got çav berday û got rabû jêr got ku dilê wê ket ramê milê. Got jêr gotiye binî em mala şêx in zaten û zêrê ciya min ê tekî ye û zêrê ciya min pir in. Eger tê min meerkî ez ê qelenê xwe berê qelen hebû ya dîsa. Gotiye ez ê qelenê xwe ji kîsî xwe tê bidî tê bê ez didim. Û got wî jî ew jî gênc bû. Got wî jî çav berday dilê wî ketê û got şaxî nebat anî ser me her duya. Got anî ser me her duya meqbûl e lawo. Got şaxî nebat hat û got ji mala bû bê bîna wê teng e. Got me nikaribû xwe tev bida. Got me nikaribû xwe tev bida. Got çawa ku bihata zilamê me li ba me ye rûniştiye. Got derî û derî li bin guhê deriya dixist got li wiya li firaq li bin guhê hev dixist diqehiriya tehmûl nedikir ha. Tehmûl nedikir got îca birê wê digot binêre ûcax negotiye vê hukmî bike vê zulmê bike. Got got wê çi got hûn jî bêjin. Wê çawa kir hûn jî xwe nexin bin desta. Ê got ew ji mala bû bê rikina wan e em karin xeber bidin. Girçekten yanî. Û got ma wele bûyî hawî bûyî hawî wer hasilî got bêtifaqî ket nav me. Got felek ji me re çêbû lê. Û got wele bûyî hawî law. Û dawiyê bi hev nekirin û hevdu berra dan. Lê wer hasilî hema îsanê xêrê nebîne ji ewil de nabîne gerçekten werê ye. Û îja ma got dawiyê zilamê me jî got ew jî ku tade lê dikir ê got ji mala rikna mala bûbê ye got ew jî ew pê ket ha. Got ew jî lerz û ferç pê ket û bûyî hawî û got wer Ê zilam jî mir zaten çû rehma Xwedê rehma Xwedê li gişa be û ê ciya min dêmek du cêwiyê wê bû cêwîk miribû û yek mabû û qîz û lawkî wê jî dêmek du law qîzkê wê hebû û ê hewiya wê jî ew jî ew jî bi ê wan hebû bûyî hawî îja bûyî hawî ê wan ew bi xwedî bû birê wan hebû yanî xwedî çawa ê diya min xwediyê pir bû giş pismam û ap mak bû. Birê wê tune bûn ha birê wê tune bûn. Ê îja ji ciya mir. Gotin wele tu gerek me yekî bikî. Got min got wele ez mêr nakim li ser zariyê xwe me. Sond xwar. Û got rokê mala pismama got min xistin hundir û got derî ser min kilît kirin. De wê çaxa jî nezan bû girî milî û der û ber nedidîtin nediçûn. Got derî kilît kir ser min pismamê min. Û got jina xwe re got binê ku tu bihêlî ew derkeve ez ê te berdim ya ez ê te bikujim. Ez va herim ez ê herim binxetê zêrê wê kar û rehela wê ez ê ji wir bikim û ez ê bînim ez ê wê mar kim. Ez ê li qarşî çavê gişa mar kim. Û got çû. Got navê wê niza Wesîla bû çi bû ê jina wî ha. Giş bi jin bûn got. Got min Wesîle, got hê got derî ser min kilît kiriye. Got got Wesîlê derî li min veke ez ê derkevim ji xwe re herim. Ez nema nahêlin ser zariyê xwe rûnêm. Ez ê ji xwe re herim. Ez ê ji xwe serê xwe hinim herim. Ez herim a êdin ê hewiya û xwedî û zariyê xwe nadin wan. Zariya nadin me re ha. Berê werê bû. Got ê carê ez nikarim. Ya wê min ne baş bikin, ya wê hinek bi zorê min hewayekî di min bikin û ya jî ez ê ne baş bim navê min ê derkeve. Ez ê ji xwe re herim. Got rabû got welleh wê çîko bê navî Mehmûd e Bişar e got çi got bê wê min bikuje. Got got binê keçê. Got tu min derî li min venekî wê kar û rehela min û zêra bike û bi hela hela wê min me'r ke û der ji ber hewiya binê ez ketim çeharî em çawa bûn du hewî hat ser min tema me ji hev tune bû me li hev nekir felek hat serê me. Welle hînî wê min me'r ke û binê tê herî ber golika û wê xatirê te tune be û serjor berzor wê ez bim û min jê got min berde ez ê herim bira qet te nakuje. Ku welle xebera te ye. Ku rabû re belê derî li min zap çap çavê derî li min vekir. Got ez çû bîja niza çawa daha bi rih nayînim ku çû kê dirê ku çawa kir îja qedera wê û bavê min dê meg li eniya hev bû lê. Ha ba bavê min jî ya bavê min jî bi jin bû. Hema zarûyê jinikê tune bû. Ku me mezin bû zarûyê tune bû. Êja diya min rabû bûyî hawî digo law awha tê serê meriv digo meriv ku xêrê nebîne ji ewil mere xêrê nayê digo me bi zarotî nedî me pîrekî nedî û talî me nedî û nedî digo şikir rehma Xwedê re Xwedê me bide îmanê înşellah. Ê wele wanî hatibû pêşiya wê serê wê. Ê mersela min çû serê diyara rehmet dê bavê gohdara nane şeytanê ber dîwara înşellah wellehî nitê serê qîzê bava û fehm bikin.